Şerê nava navçeyê de bi taybetî jî hêrişên berdewamiyên grûpên çekdar û mîlîşyatan bi taybetî jî yên Heşdê ku weke ew jê dibêjin piştevaniya Komara Îslamî ya Îranê dikin bûyîne hereşa di nava Iraqê de taybetî jî li ser pêkhateyan. Ez ê vê rewşê digel birêz Heythem Putros kesayetiyê Krîstiyan payekê rasta xwe ku dê ji Hewlêrê digel me de bi zêdetir bihesîn. Birêz Heythem gelek spas ku hûn digel me de ne. Êdî hereşa berdewam e lê ez behsa rewşê bikim min li navçeyên Krîstiyan nişîn heta çi rade zêdetir hest bi van metirsiya dikin ku dîsa dubare ev grûpên henê yan jî hereşeyên van grûpên henê bibine metirsî li ser asayîşa Iraqê bi giştî, bi taybetî jî eger behsa deşta Neynewa bikim ji bo pêkhateyên cuda cudayên wan navçeyan. Belê, sopas bo te keko. Rastî xelkê me wek devera deşta Mîsil an ku Sehel Neynewa em bêjin jî ew mirovê me xelkê me li wêrê ji 2014 piştî şere DAIŞ'ê û hatine deverê û rizgarbûna mantaqê heta noke jî xelkê me tirsekî di li wadê heye. Hindek her man piştî şerê DAIŞ her man li Duhokê û li Hewlêrê a ku li Enkawe nezivirîn. Hindekê dî evêt meselen milk û emlak, şûlê diwa, kes û karê diwa li wêrê zivirîn. Bes piştî lîngê vîdomayîkê jî Heşdî Şe'bî rastî jî wek bêjin me gelek care me digota wa jî me me şikayet li wa jî dikirîn, xelkê me şikayet li wa kirîn. Heşdî Şe'bî her teedayî li xelkê me tate kirin. Bo nemûne jî gelek raportê heyn ew Heşdî Şe'bî li wêrê yanî heker lîwaek bit li wêrê 5 mesîhî heta 10 mesîhî bi tenê nav de hey. Ewa jî mecbûrî yê dikirine nav de. Xelkê me jî piştî ev şere bi domayîke şera Amerîka û Îranê û Hecê Şe'bî havindine hindek sarîxe li Kurdistanê xelkê me tirsiya vay ve. Ev ê weq ev ê bidomayîkî hindek çûvêne wêrê hindek ku tomat çûvîne ware bo zanîn. Yanî bo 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 zanyarê hewe jî bo malumata jî li Tilkêfê sê xêzan tinê çûvîne wêrê. Awa jî noke careka dî tirsiyan hatine Duhokê ve. Li Hemdaniye û Bartalla û Kirimlês û yê dî hindek çûbîne wêrê, biro jî çûne wêrê bi şevê careka dî zivirine Kurdistanê. Awa jî noke bi êkcarî nemayne wêrê. Çunku qesfa Amerîkî ser Heşda Şe'biyê hey û metirsî ser xêzanê Dwight heyn, metirsî ser ruhê Dwight heyn ji ber hindê xelkê me jî li wêrê tirsekî careka dî dilê wê ketî hatine Kurdistanê. Ev tirs, ev şer berdewam e ser xelkê me. Yani berêz Heythem hiç zanyariyek destê we de ye bo nimûne di van 15 roja de çend malbata navçeyên xwe bi taybetî jî mebesta min Krîstiyan in navçeyên xwe bi cih hêlayne dîsa jî derbeder bûyne berevkî ve çûyne zêdetir. Keko rast wek resmiyata wek amar domahîkê çi destê me nîne. Ji ber çi hindek xelkê me evê li evê li Bexdê de em bêjnê feqîre camîre çûne Urdunê. Revîn çûne Urdunê. Evê mayn hatine Kurdistanê. An hatine Duhokê an Enkawe. Ji ber hindê wek dirist me nîne. Bes bo zan bo malumat ha malumat dema te sadasad dema te. Berê şerê DAIŞ me 300 hezar nüfûs mesîhî li deşta Mîsil hebîn. Piştî şerê DAIŞ teqrîben bûne 100 hezar nüfûs li deşta Mîsil. Avan 100 hezar e bo malumat ha. Heta Tilisqofê çunku pêşmerge li wêrê bî xelkê me Elquş Bartolla Elquş Tilisqof ev gundê dî çûmîne tê de û me çi muşkilê nebîn. Wêvetir evê xetê dî pişt pêşmerge xê hindek xêzan hindek xêzan çûne wêrê. Yani 10 15 xêzan her gundekê mastirîn mastirîn nahiya deşta Mîsil du ne. Êk Tilkêfê yê dî Bexdê de ye. Li Bexdê de nûke 0 mesîhî lê diheyn. Yani nûke êk mesîhî ye. Piştî piştî şerê DAIŞ hindek çûbîne wêrê nûke ew jî hatine Kurdistanê ve. Yan çûne Urdunê. Li deverê dî wek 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 nahiye evê dî Bexdê de ye. Bexdê de bo zanîn 65 hezar dengder me li wêrê hebûn. Dengê mesîhî li wêrê hebûn. Nûke teqrîben ew jî. Ka mayne wêrê an namayne. Ji ber hindê çi amarê deqîq destê kesê nînin. Xelkê me yê çi ditên. Hindek çûne Urdunê, hindek hatine Duhokê, hindek çûne Hewlêrê. Mal û halê wan nûke rewşa wan a çawa. Evên ku mal û halên xwe bi cih têlaniyan. Gelek cara di rewşên şer de grûpên çekdar. Gelek neyê baş e. Hêcetê cuda cuda dest danîne ser malên wan keyne bingeh û baregeh bi xwe. بالضبط بالضبط نوکە مەدرەسە دێر هەندێک معلوماتە بۆ زانین دێر دێر یەت یەت خو لێ ڤەشارتین یعنی ڕەیان کلدان و جەماعەت دوی الدێرە خۆ ڤەشارتین و الدێرە شەریت کەن یعنی صوبایی دزبە هەکەر ئەمریکا عەردێکە قەسف کەت دێرێکە قەسف کەت ئەم هەمی دێ دژی ئەمریکا ڕاستن دەبێژن ئەڤ ئەمریکا دێر قەسف کرد خەلکی نابێژێت قیادیت حەشدی شەعبی هەمی چونە ناڤدێرە خۆ ڤەشاتن لەوێری ما راپۆرتێکی تیر و تەسەر ژی مایە ڤرێکی یعنی زانیاریت سەداسەد دەستێوەدانە کلێسا و جهێن ئاینیên کریستیانان لوان ناوچان نوکە حەشد و گروپên نزیکی ئیرانê lê hene û şerî li wan navça dikin li beramberî navçeyên cudaşdan Iraqê bi taybetî ji hêrisên ji ser Herêma Kurdistanê. Keko ne sedased milyonê sedê Xwe hindek dêr hatine nîşankirin, filan dêr Qeys el Xez'elî li wêrê, filan dêr Reyan Kildan li wêrê. Yanî dêr jî nîşadan. Ewa çi dikirin? Her fetrekê diçine erdekê. Yan medresekê, yan medresekê li gundekê Mesîhî, yan li dêrekê. Ji ber hindê ewa jî zanin, heker erdekê sabit bin, xelk yê belav ketin. Zîd belav ketin. Ewa jî wextê pê hesên xelk zan li kî ve ne, zî cihê xwe diguherînin. Ji ber hindê Metirsiyekê ser xelkê me heye, metirsiyekê ser kenîseyê me hemî li wêrê, metirsiyê heyên ser qutabxane hemî zarok li wêrê, xelk careka dî metirsiyê ser dilê wan mayîn niza çi biken nûke yanî halê hazir wezع gelek nêxweş e li wêrê. Me gote xelkê xwe jî careka dî ew ê hebîn ew ê çûne wêrê bi zivirine Kurdistanê ve û ka dê em dê sehkene vî şerê di çilê êd û di çawa çê bid. Yanî metirsiyekê cidî ne sedased milyonê sedê metirsî ser xelkê heyn, milyonê sed zaniyê heyn, qiyadet Hecê Şe'bî li Mîsil li nav kenîse û medarisê Mesîhî li gunda yê belav bibîne. Baş e. Ser evan zanyariyên ku hîn behs dikin û metirsiyên hosa heta li ser cihên pîrozên Krîstiyanan jî li wan navçan û deşta Neynewê heyn. Hîn weke kesatî û bi giştî jî civaka Krîstiyan û berpirsên taybetî jî yên aliyê civakî yê siyasî wena me bû kê firêkirî ser van metirsiyan hîç aliyekî bersiva we daye ku harîkar bin rewşê wir bikin taybetî jî li wan navçan dûrî şer bêxin. Kek û heker belkî pîçek pîçek em bizivirin eve du sê sal e. Manê me zanî patriyekê me kildan sema evê dî cenabê Lewî Sako patriyekê me kildan wextê wextê resmî Papa Fatîkan hata Kurdistanê û hata Iraqê resmî şikayet Reyan Kildanê kirî û raportekî tîr û tese kire destê wî da. Çunku Reyan Kildanî û Hecî Şe'bî li Mîsil Gelek te'dayî li Mesîhiyên me dikirîn, gelek te'dayî li milk û emlaka wayî kirîn. Ji ber hindê ev rapor diyê çûye dewletê dizilhêz jî bo bo zanîn jî raportekê tîl û teserî dikirê destê wa da û ji ber hindê rêyan kildanî dijî patriyekê me li Îsako şol kir. Me zanî wez'ê wa gelê nexweş bî wextê patriyekê me hate Hewlêrê Kursî ku ji Bexda hate Hewlêrê çunku metirsiyeke gelek nikû li wî hece hebûn. Metirsî wî ew jî îhtîmala hatine kuştin dayne kuştin dayete kuştin jî bes hate hate Hewlêrê û teqrîben du sê sal kursî ku xwe îna Hewlêrê heta heta zemanata hikûmeta Iraqê Dawî şexsî bi zivirte Bexda. Yanî gelek dewletên zilhêz Ewropa yan Amerîka yan evedî zextê li hikûmeta Iraqê kirîn. Hemî zanin ke ku bo zanîn jî gelek muhawele kirin Reyan Kildanî û Babîlon hema giştî çine nik Papa Fatîkan bes êksekî ser wa hebû û mecal nedawa pêşwaziya we bête kirin jî. Baş e, ji aliyê metirsiyên dahatî ve û evên ku berî nûke û heta nûke jî heyîn, hîn zêdetir kê berpirsyar dibînin? Yanê rûyê gazindawe zêdetir ser kê ye? Grûpên heşdê, grûpên yasayê derketî yan jî eve rastewxwe divê di gazinde bigehîne hikûmeta Iraqê û pêrabûnên yasayî li beramberî wan bêne wergirtin? Belê eve eve me gazide wek dibêjin jimare êk reqem êk hikûmeta Iraqê ye. Çunku hikûmeta Iraqê nûke desthilat e. Hikûmeta Iraqê ceyşî heye, eskerê heye. Madem hikûmeta Iraqê ev tişte hemî heye yanî rastî bedaxewe me wek Kiristiyan, Kildanî, Siryanî, Aşûrî çi cara li mîjûyê de me esker taybet nebû. Yanî me çi cara wisa wek Heşdî Şe'bî an ku Eskerekê taybet me e. Me eskerî hebûn nav leşkerê de wek taybet bi navê mesîhiyet me nebûn. Ev gazine em gehîne hikûmeta Iraqê. Aya boç heta nûke deşta Mîsil metrekê nehatiye avakirin. Heta nûke deşta Mîsil xaniyekê nehatiye diristkirin. Deşta Mîsil qotabxaneyekê nehatiye avakirin. Deşta Mîsil kenîseyekê nehatiye termîmkirin. Sebeb çi ye? Ewa jî zanin Babîlon li wê miseytara qebîl nake. Çunku patriyekê me kildan nahêlit desthilatî bigehte van devera û ewa jî dijî xelkê me dirawestit û xelkê me Eh, newêrit nav sosyal medya bes wekî me em bê minetî taxivin çîk dibêjne me em Babîlon an ku Heşda Şe'bî Mîsil em gelek tirsin û nexweşe û te'dayîl me diketin yanî yanî heker tu gelwa rînî newêrin nik hindîk dî baxivin çunku çin û têne wêrê milk û emlak û malê wal wêrê heker sohbeta bo hewa bikin Rastî sohbetekê şaxs e serê mirovî de rabidin. Gelek spas. Evê te ne mirov in. Rastî Hecdê Şe'b wextekê me got Daiş hat bîn bizabet ev e Hecdê Şe'bî Daişekê Şîe ye. Bizabet bizabet. Hema ev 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 tesewir denê ser. Gelek spas berêz Heythem Butros kesayetiyê Krîstiyan payeke rastaxwe hîn ji Hewlêrê digel me dabû.